Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne var Seyda baş inşallah. Başın canı sağ ve hoştan azim. Kamu çitkin. Baş Seyda elhamdülillah. Ay ay. Amin için. Allah Teala başı selamet yevdi. Amin Seyda. Mustafa. Yani gel temaşa khairatına. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Iraq par bugün وشان جوالي خور بشينن. Ne paylaşmış Valla köprü? ew kur li min negera ew kur li min negeriya yani niha ez lê digerim îdî ew navekê carekê min gerabû telefona wî. Seyda min numarayı daha falan ki hoşi pakriye go hesabi nimre. Goğla mun dona. Do bu nevlo Seyda. Ya yekî telefona wî ji min re got ez jî lê geram. Wî jî Ya got bale ez ê abi hesabê Seyda. ez ê hesabê te vekim. Öyle Seyda. Û îdî ji telefona min çiqiş kir û û niha Seyda hesab ji xwe ki xuya hesab xuya jî nake. Takoda peşi da bana Seyda ya dua tane da bana tamam. Nizanîbû min got qey nizanîbû. Vazi tengi ta peşi got bana min Seyda. Allah were derbas bû. Evet Aleyküm Seyda ama selam serçabalatın gelê temaşa. Çüş te ne Seyda ama hesab ne çitek ama Seyda çi. Na na inşallah nabe. Ya karı Ya ez ber paylaşma. videoya xwe dikim, ez ber wa videoya dikim. Ya wa videoya sîlkê û ya hesabî bide hineke dî. Ew ê wî hesabî firoşê ji xwe re dibe. Seyda bağlantıya hesab kopyalamış kir ya. Ew çipke go çik bigeze wî hesabî gunavî de gîşke çipke bînim Seyda. Ew 80 qaya. 80 Bele tedî 84. Bele Seyda. Ha. Bele. Ez ê kir boran. Avano xeyratın. Ne baş ya. Hak. Mele gelê temaşevana gelê xuşkê biranê hêja kap xêra xwe pê weşana zindî javalê xwe re par bikin dî seyîr me inşallah ji Qur'ana pîroza me hineka heta bi bîr bênin. Bele Seyda. Aleyküm selam vanê gunû hatin. Ez Qur'anê Avano bênin. go go pirs ne habin karin Seyda bikin. Kerem dahi be. Ay ay. Natil ku dey? Allah hesabê Seyda hatiye zîtin. Ez ê hikûmet konayê Seyda staj. Ah. Bele Seyda. أنا كاب حساب دزي يعني Seyda tibxwaze ez ên hawê numarê dima ava polîsê pirjî Seyda. ولا نهانو كا هاكر اكو نكر Bele هاكر Seyda. جواب جي نهات ما ايه تشكن بوليس وي تشكن Ne Seyda pirjî got ama paylaşıma wastır neke. ماني Ne ê xirab. حسابي من يكبن اوي هشتي هزار يكي دزي شخرا Seyda nîne سورة nizî. سورة مؤمنون آية 11 Bele Seyda. طبيعة عالمت بي وأنزلنا من السماء ماء بقدر دبي مج آسمانا يعني جعورا ما آव داخستيا بمقدار بعيار يعني بارانا قلتي بعيارتي مقداري كي هي يعني الله تعالى تشم مقداري بخوازي والقاتي نزيدتر نكيمتر يعني هم أولو أو باران نولو بيسرو بنيتي الله تعالى مقدار ولو ميزانك وي سيستمك وي عيارك جيرة دانية بعيارتي يعني تلوبك تلوبك باراني نزيد نكيم به الله تعالى چلو خوستیه چه مقدار چه سیستم چلو خوستیه تلوبك نزيد نكيم فأسكناه في الأرض وموي آبد عردي دا ددنا سكناندن مدايا سكناندن هم جوالة دا عردي دا دهيلن أو بارانا جوج عوراتي جو عظماناتي يدي دا عردي دا متسكنين دبني عردي دا دبني كهني وإنا على ذهاب به لقادرون وقوتا ما هي. Got em wê avê careke dî bibin. Wallah Hesen abi spas. Em karin wê avê bibin. Yani got niha em kehniyê we em kehniyê we ziwa bikin. Ew sontajê we em ziwa bikin. Hûn nikarin tiştekî bikin. Qul araytum dayeteke dinê de dibêje araytum in asbaha maukum gawran femen yatîkum bima'in me'in. Ka bêjin eger ava we em noq bikin di erdê de biçikê kî wê aveke dî carekê ji we re derxê kehnî kes nikare ji Allah pê va. Deynî فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب Me ji we re derxist bi vê baranê, bi vê avê bax û baxçeyê xurma ê tirh. Lekum ji we re heye fîha di wê de fewakî û kesîretun. Di nav wan bax û baxça de gelek fêkî hene. Wa mînha te'kulûn û hûn ê jê bixwin. Belê Seyda Kurdistan. Mesela em van taam û fêkiya dixwin Allah Teala dibê em bi wê baranê ji we re şîn dikin. Ku Allah Teala wê baranê neşênê. Wa dara şîn nekê, wa kulîlka, wa fêkî û taama pê ve çênekê kî kare çêkê? Em jê dixwin. Em bêqey hema wilo ji ber xwe çêbû. Ya ew ew telefona destê te de ji ber xwe çê nebû nehatiye dikanê ji ber xwe nehatiye wir tu çê heqekî didiye de ya ew sêv ew pirteqan ew mûz ew kîraz ew çîlek ew texlît bi milyona texlîtê fêkî û tahama ma her darek weke dikanekê ye. Belê Seyda. A tu çê dikanê tu çê marketê tiştê tê de hemû dîsê yê Allah Teala ne heta yekî aniyê wê dirê me de heqê xwe dixwazê. Ya de tu dikevê nava bax û baxça de kê ew kulîl ew taam ew mesela bacan bîber tirozî eşne şebeş petîx kê çêkirine. Ve şecereten Û me ji we re darek çêkiriye texrucu min tûrî Seynaa ji çiyayê Sînayê me ji we re darek derxistiye û dara zeytûnê ye. Tenbitu bi duhnî duhn ji we re şîn dike yanî duhnê wê heye. Behsa duhnê zeytê dike yê zeytûna. Ve sibghin lil akilîn û yê ku dixwe wilo rehet dixwe. Wilo reheta xwarina wî duhnê zeytûnê wilo bi rehetiyê însan pê adiz nabe ewqa menfîeta wê bê. Û dîsa gelî însana we înne lekum fil en'amî le îbreten ji we re di heywana de di dewara de ders û îbret hene. Nusqîkum mimma fî butûniha wî tiştê di zikê wê de em we dine vexwarin. Ew şîrê wê di nav rîxê de di nav xwînê de ku em ji we re derdixin. Wilo şîrekî safî, zelal, pakij, spî ne tehma wê rîxê, ne bêhna wê, ne rengê wê tevlî nabe. Tehma wê xwînê, rengê wê xwînê, bêhna wê xwînê tevlî nabe. Welekum fîha menafî'u kesîretun û ji we re di wa heywana de gelek menfîet hene we mîna takulûn hûn ji wana dixwin. Lê şivan perwer û digot çi? Ya digot eyda qurbanê digot wehşet e. Digo heywana negurêne, digo ev çi eyda? Digo eyda go tê de wehşet hebe, yanî heywan tê de werine gurandin, digo wehşet a. Digo ez ji wê re nabêjim eyd. Ey şivano, qey tu goşt naxwî? Qey tu goşt ji hemû kesî bêhtir tu goşt dixwî. Digo wehşet a. Allah Teala gotiye eyd, eyda qurbanê ye. Min ji we re kiriye eyd, va heywana ji bo min bigurênin û jê bixwin, bidine feqîra û bixwin. Ê weke şivanperwer ku her roz goşt ser sifra wa ye, digo wehşet a. Tişta ku jê re Allah Teala gotî eyd, ê weke şivanperwer dibe wehşet. Ê wehş, ê weke şivan in. Şivanperwer. Wa mîna takulûn. Wa aleyha wa alel fulkî tuhmelûn. Û li ser va heywana û li ser va gemiyan hûn têne hilgirtin. Hûn ji xwe re li wa siwar dibin em we dihilgirin. Belê pirs nînin li wê dê temaşevanê te. Go zêd yekî yekî henekê yekî henekê xwe dike zêd ev kira sesdê. Ha bila henekê xwe bikin no em ji heneka em qet serê me nayê ya me. Selma pirsê we nînin Selma. Ha pirsê xwe bikin û min taqîb kin evê me Xelîl ya evê. Gelî temaşevana me taqîb kin, me bişopênin. Dini sorular için arkadaşlar. Buyurun. Weke şika em ma em PKK jî nabêjin. Bavêjin Seyda taîb kiriya. Em bavêjin ma çi dibê? Em ji kesî em naxwazin û em ne bi qomarê û ne filana. Na Seyda ji dilê xelkê çi werê wê bişî. Erê. İdrîs pêlke kur. Bû. Belê Seyda. Seyda yek dê mala Abdullah çawanî Seyda. Baş in canım sağ Xwedê ji we razî be. Valla şahî susxun şahî xêr hatin heval û xêr hatin. Aleyküm selam ser çava. Ama barê ku nû hatin ser çavê min hatin anu sehlen. Belê ka pirsê wiha bin kerem kin bipirsin. Vêga dibê ku miho qanûnê taxûta qebûl neke. Dibê ez ê her ve cem taxûta taxût kî nin ewil em wê nas bikin. Ji xeyrî Allah Teala kî qanûn û nîzam û sîstemekê anayasakê çêkê ew dibê taxût însanê ku wê qanûnê qebûl bike ew însan dibê muşrik. Heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesa dibê muşrik. Erê gobê wela qîma mesela ez û tu ser meselekê daweke me heye em dibê ka em ê mehkeme bibin. Mehkema İslamê heye em karin hene cem alimekî İslamê em derdê xwe bêjin li Quran û hedîsê mêzên li gorî Quranê bila me je safî kê. Ez bêna wela em naçine Quran û sunnetê em naçine cem alimekî ê kana xwe hene qanûna layîqliqê demokrasiyê qanûna dewletê ava hingî ev ya dibe şirk ev ya hingî bikêre nayê nece eza. Lê wadê ku qanûna şerîatê nîne û te jî te heqê min xwariya ne rêya dewletê bê nikarim heqê xwe ji te bistênim. Hingî ez karim te şikayetî wê dewletê bikim ew dewlet çiqa Taxût jî bê ku ez zanibim ez ê bi wê rê ji te bisim. Ez bê were hene şerîat tu nayê. Te fêm kir ez bêm hene şerîat tu nayê. Êdî ne bi riya dewletê bê dewleta taxût nikarim heqê xwe ji te bistênim ez karim te bidime mehkema taxût wir de tiştek çênabe. Erê wala. Ji xeyrî Allah Teala kî qanûn û nîzamekê çêkê ew taxût e. Halê hazir ebqa dewletê ku hene di dinyayê de û ebqa partiyê siyasî ê bi navê layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê ev hemû jî taxût in. Êdî hinek ji va partiya bi navê îslamê milet dixapênin. Hinek bi navê kurdîtiyê milet dixapênin. Hinek bi navê tirkîtiyê milet dixapênin. Ê ku Dilê wî bi ser tirkîtiyê ve ya dibê wela ev partiya hewê ji me re tirkîtiyê çêkê tirkîtiyê diparêzê em ê oya xwe bidine wî. Ew ê dî jî goyê xwe dikê rengê îslamê de miletê go wî dî goyê keyfa wî ji îslamê re tê dibê wela ev partiya hewê îslamê biparêzê nexwazê oya xwe dime wî. Ê go keyfa wî ji kurdîtiyê re tê û heqê kurda hatiye xesibkirin û hatine standin heqê dibê wela ev partiya ha Wê heqê Kurda û mafê Kurda biparêzê, ew jî bi wê tê xapandin û oya xwe dêwa, lê ti netîceyê de tu dimêzênî her sê jî layîqliq û demokrasî ne, komûnîst û sosyalîst in. Divê ku em raya xwe nedine wan, oya xwe nedine wan. Bingeha hemû jî ne li ser qanûnê îslamî ne. Belê Seyda. Erê. Van hevala. Kes pirsa jî. Pirs jî nemane Seyda. Diyarî şertê mala wa va van gelî hevala ji bo diyariyê we jî. Hevalê Weysî. Serçav hevalê Çiyayê Mêrdînî serçavan Husenan. Hemû jî taxût in tamam. Belê Seyda. Ev serokê va partiya hemû jî. Ev wekîl. Ev evê ku hema layîqliqê û demokrasiyê qebûl bikin hemû jî taxût in. Kî layîqliqê û demokrasiyê qebûl bike taxût e. Wî ji heddê xwe derbas kiriye. Yani li ser erda Allah Teala li ser erda Allah Teala qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Diçin ji ew ji xwe re qanûna çê dikin. Selma pirs netenî tu bike Selma. Erê erê dinya hiç kesî re nemaye. Ê deva şiwana parva bikin. Vî hesabê me înû bişopênin taqîbateke lê bikin. Belê. Çi bêjin, çi bêjin. Ayeteke dî jî em bixwînin. Em ê dîsa sûretê Rûm kam derxin sûretê Rûm li ku dirê ya? Sûretê Rûm. Vî hevalê gotiye sûretê Fussilet ayeta 47 de kamê derxin. Sûretê Fussilet ayet 47. Fussilet 47. Xaltî Cezaliyan. No. Em ê ya beriya wê jî bêjin 46 Sûretê Fussilet ayet 46 Rabbê alemê dibê çi? Dibê men amile salihan felî nefsihi. Kesê ku emelê salih bike piştî ku îman anî emelê kar û qenc bike ê salih bike felî nefsihi ew ji xwe re dike. Feyda wê ji wê re ye. Lê we men esaa kesê ku neqenciyê bike tiştê heram û guneh bike fe aleyha ew cezayê wê ji wê re ew li ser xwe dike. Wa ma rabbuke bi zallamin lil abid Rabbê te zulmê li ebdê xwe nake.